Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala Ji me însanan re şiyandiye bi wasîta Cebraîl aleyhîssalatu wesselam ku ji Muhammed pêxember re ji pêxemberê xwe yî dawiyê Muhammed aleyhîssalatu wesselam re şiyandiye ji bo ku ji însanan re bibe qanûn û nîzam û di nav însanan de hukm bike, bibe hakim, bibe qanûn, bibe anayasa. Ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Gafir. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, çi misliman be, çi kafir be, çi însan be, çi heywan be, çi melayket be, çi cin be, çi şeytan be, ferq nake. Lê Er-Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li mislimana dike û xezeba xwe li kafira dike, rehma xwe li kafira nake û kafira dike cehenemê de. Hamîm. Tenzîlul kîtabî mînallahil ezîzil elîm. Şiyandina vê kîtabê ji cem wî Allahî ya. Ew Allahê ku ezîz e di milkê xwe de, yanî xelebetiyê li ser her kesî û her tiştî dike û El Elîm bi hemû tiştî zanê. Şiyandina vê kîtabê ji cem Allah Teala ya. Ew Allahê ku ezîz û elîm. Ezîz yanî serdest e. Qeweta wî bi hemû tiştî bi hemû kesî dikeve. Di milkê xwe de karê zora hemû tiştî bibe. Kes nikare xelebetiyê lê bike û bi hemû tiştî zanê. Gafir-zenbî ew ê ku gunehê bawermenda efû dike. Ve qabil-tewbî Tewba bawermenda qebûl dike. Lê belê şedîd-il-îqab Ezabê wî giran û dijwar e ji kafira re. Mêze Allah Teala Gafîruzzenba yanî guneha efû dike, tewbê qebûl dike ji bawermenda re. Lê Allah Teala navekî wî Şedîdul-îqab yanî ezabê Allah Teala giran e, dijwar e. Ji kê re? Ji kafira re. Tamam. Zî tewlî xwedî nîmetê berfereh û zehf e. Allah Teala xwedî nîmet e yanî nîmet û qenciyê xwe li hemû kesî dike. Di dinyayê de ha Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe li vê dinyayê li hemû kesî dike. Lê roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike. Rehma xwe li kafira nake, kafira nake cennetê de. Kafir kî ne çiqa kesê ku îslamê dîn qebûl neke, Muhammed pêxember qebûl neke, Quranê kîtab qebûl neke ew dibe kafir. Cihê wî ebedul ebed ceheneme ye. La îlahe îlla huwa ji wî pê ve tu îlah nînin. Îleyhîl mesîr û veger bi bal wî tenê ve ya. Hûn ê vegere ba Allah Teala. Deka êdî niha nîşaneke kafira dîsa wê Allah Teala ji me re bêje. Em ê kafira çilo nas bikin? Em ê kafira çilo nas bikin? Ê ji me re bêje. Dibê ma yucadîlu fî ayatîllahî Di ayetê Allah Teala de mucadele û miqirrisiyê, neyartiyê nakin. Îllellezîne keferû, îlla wanê kafir. Yanî ji kafira pê ve kes mucadele û neyartiyê bi ayetê Allah Teala re, bi kîtab û qanûna wî, bi Quranê re mucadele û neyartiyê nakin. Mana vê çi ya? Kesê ku neyartiyê û mucadeleyê Bi ayetê Allah Teala re, bi qanûna Allah Teala re, bi kîtaba wî re, bi Quranê re mucadele û neyartî bike ew kafir e. Ya wana her dewleteke dinyayê qanûnekê çênake. Her dewleta dinyayê ew jî însan ne weke wena serokê wa dewleta qanûna çêdikin. Anayasakê çêdikin. Kesê ku wê qanûnê qebûl neke, qanûna wê dewletê de bê ez vê qanûna te qebûl nakim. Dewlet wî ji xwe re neyar û teror îlan dike nake? Dike. Her dewleta dinyayê. Hema herin her dewletê neyartiyê bi qanûna wê dewletê re bikin, serî li ber rakin, mucadelê bi qanûna wê re bikin. Ew dewlet wê te teror îlan bike, ew dewlet wê te bikuje, ew dewlet wê te heps û zîndan bike, newne wê te ceza bike. Gava te neyartî bi qanûna wê dewletê re kir, tu bûyî çi? Tu bûyî neyarê wê, tu bûyî terorê wê dewletê. Ew dewlet te efû nake, wê te ceza bike, wê te bikuje. Ê Allah Teala jî û ji xwe qanûn çêkirin heqê wî ya. Qanûnek, nîzamek, anayasakek şiyandiye. Ev kîtab, ev Quran qanûna Allah Teala ye. Kesê ku neyartî û mucadelê bi vê kîtabê re, bi vê Quranê re bike, ew kafir e, yanî neyarê Allah Teala ye. Ew bû kafir. Allah Teala jî roja qiyametê wî cezayê herî giran bidê de û li vê dinyayê jî wî ceza kê. Tamam. Naxwa gelî Mislimanan, ku we dît Çi kesekî ku bi dînê Allah Teala re, bi kîtaba Allah Teala re, bi ayetê Allah Teala re, bi qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala re mucadele û neyartî kir, hûn zanibin ku ew kafir e. Kafir ev in. Naxwe ya Muhammed, Fela yexrurke teqellubuhum fil bîlad. Ewa ku di bajara de diçin û tên û diçin û tên, bila te nexapênê. Yanî van kafira ji xwe re digerin, gah çine wir, gah têne wir, gah çine vir. Îro mesela kafirê Ewropayê, Amerîka û Îsraîl niha di dinyayê de ew halê hazir hukm dikin. Niha çekê giran û sîlah û filan û bêvan teknolojî destê wa de ye. Neyartiyê bi Allah Teala dikin û ji xwe bi dewletê Rojhilata Navîn jî xulamê wan in. A di binê NATO û Birleşmiş Milletler û Amerîka û Îsraîl di binê emr û fermana wa de ne, di binê Ewropayê de ne. NATO'yê de na xulamtiya wa dikin. Tu dimêjênê hemû welat, hemû bajar kirine bin kontrola xwe de û gah li wir in, gah li wir in, gah wê dê xira dikin, gah wir xira dikin, gah wê dê bomba dikin, gah wê dê atom dikin, gah wê dê fûze û kimyesal dikin. Ava ku halê hazir di welat û bajara de diçin û tên, bila ew te nexapênê. Yanî heta hetayê wilo ji wan re namênê. Ev jî tehdîdek. Em Mizgîniyeke ji me mislimanan re û tehdîdeke ji wa kafiran re. Îro halê hazir Amerîka û Îsraîl li hemû devera digerin nagerin. Hemû dever kirine bin kontrola xwe de nekirine bin kontrola xwe de. Hemû dever û bajar geh çine wir xira dikin geh çine wê dê xira dikin. Dera ku keyfa wa bixwazî çin wê dirê herbekê derdixin bombebaran dikin newlo. Bila îdî ew çundin û hatina wa ye di bajara de ku geh çine wir geh çine wir bila te Te nexapênî. Ne ev kafir tenê înkara te kirina. Kezzebet qablehum qewmu Nuhin beriya va kafirê zemanê te ya Muhammed. Qewmê Nuh jî pêxemberê xwe li virê qulibandin. Wel ehzabu min ba'dihim ewqa ummetê piştî wan a ew jî hatin pêxemberê xwe li virê qulibandin. Û wehemmet kullu ummetin bi rasûlihim her ummetekê qesda Resûlê xwe kirin liye'xuzûhu ku wî bigirin wî bikujin. Yanî hemû ummeta her miletekî ku me pêxember ji wan re şiyandî ewê ummetê ewî miletî qesd kiriya ku herê Wî Resûlê xwe bigirin wî bikujin, ez zêd û îşkence lê kirina. Îdî hinek ji wa kuştin û hinek nekuştin Allah Teala wa xilas kir ji destê wa. Mesela niyeta kuştina pêxemberê me jî kirin. Erê. Lê belê Allah Teala wî muhafaza kir. Ve cadelû bil batilî û van kafira bi tişta batil mucadele dikirin. Liyudhizû bihil heqqa, ji bo ku heqiyê pê winda bikin. Bi batilî mucadele dikin, deqene heqiyê winda bikin, ji meydanê rakin. Êdî feexeztuhum, Allah Teala dibê min wa girt, min wa girt. Yanî min ezab ser wa de şiyan, fekeyfe kane îqab, êdî ezabê minî çawa bû ya Muhammed. Yanî xwezî te dîtane bê ezabê minî çawa bû, bê min çi ezab danî wa. Ve kezalîk yanî mane vê çi ye ya Muhammed kafirê qewmê te jî em ê wilo binê hilakê. Bê çawa ew qewmê berê kafir bûn pêxemberê xwe qebûl nekirin me wa birê hilakê ê di zemanê te de jî got te li virê biqul bênin henekê xwe bi te bikin neyartiyê bi te re bikin te red bikin te înkar bikin mucadelê bi qanûn û nîzam û ayetê me re bikin em ê wa jî wilo binê hilakê. Mane wê ew e. Ve kezalîke heqet kelîmetu rabbîke Aha bi vî hawayî gotina Rebbê te heq bûye alellezîne keferû li ser wayê kafir heq bûye gotina Rebbê te. Got çi ya? Ennehum eshabun narî Ewane hevalê êgir in. Evanê kafir hevalê agir in. Êdî dibê ellezîne yehmîlûnel arşa ew melaîketê ku arşê Allah Teala dihilgirin û we men hewlehu û yê dewra arş ha vana yusebbihûne bihemdî rabbihim tesbîha dikin û hemdê Rabbê xwe dikin. Yanî dibê subhanallahî we bihemdihî subhanallahî we bihemdihî maneyê wê çi ye? Paqijî ji Allah Teala re bê û hemd ji Allah Teala re bê. Yanî çawa paqijî jê re bê? Yanî em Allah Teala pak û paqij dêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir nisbetî Allah Teala dikin. Û hemd jê re bê, pesn jê re bê. Ve yu'minûne bihî û van melaîketa îmanê bi Allah Teala tênin û ve yestexfîrûne û ev melaîket ê ku erşê Allah Teala dilgirin û yê dora erş avana çi dikin? Ve yestexfîrûne lillezîne amenû ji wayê ku îman anîn re îstixfara dikin yanî dua dikin daxwaziya efa gunehê wa dikin. Dibe ya Rabbî halo dua dikin. Rabbena wesî'te kulle şey'in Rehmeten we ilmen Ya Rabbî rehma te û ilmê te hemû tişt dorpêç kiriya. Te hemû tişt daye ber xwe bi rehma xwe, bi qenciya xwe, bi ilmê xwe. Fexfir lillezîne tabû Ya Rabbî ê ku ji şirkê û kufrê tewbe bikin Ya Rabbî tu wan efû bike. Ê ku tewbe kiribin wettebeû sebîleke û dabine pey riya te ya Îslamê Ya Rabbî vane efû bike. Weqihim ezabel cehîm û wa ji ezabê cehennemê Ya Rabbî wa biparêze, wa muhafeze bike, wa rizgar û azad bike. Mezin e melaîket dua ji bawermenda re dikin, ji kafira re dua nakin. Mesela Allah Teala di Quranê de dibêje Evan melaîketa ji kê re dua dikin, ji kê re îstixfara dikin? Ji ê ku îman anîn re. Dibe ya Rabbî rehma te li vê dinyayê hemû tişt zetim kiriye û ilmê te hemû tişt daye bi her tiştî heye. Ê ku tewbe kiribin ji şirkê û kufrê ya Rabbî wan efû bike. Ê ku bûbê pey riya te ya Rebî wî efû bike û wa ji ezabê cehenemê wa biparêze. Hê jî vê duayê dikin dewam. Rabbena hey Rebbê me we edxîlhum cennatî ednin wa têxe wa bexçê ednê, cennetul edn, wa têxe wa bexçê cennetê de cihê seknê. Ku elletî we'edtehum ew cennetê ku te ji wa re soz dane wa têxe wa cenneta. Wan jî wemen salaha min abaihim ê ku bab û bavê wan ê ku qenc we ezwacihim û jin û mêrê wan we zurriyatihim zarokê wan ê ku salih bin yanî te filan kes ev ê bawermend te kire cennetê de de îdî heke dê û bavê wî yê qenc bin wa jî heger jina wî yê qenc bê wê jî te jinê xistî de heke mêrê wê qenc bê ya Rebî mêrê wê jî pê re bêxê cennetê de û zuriyetê wan zarokê wan jî. Inneke entel ezîzul hekîm, Ya Rebî muheqeq ti ezîz î di milkê xwe de serdest î û el hekîm tî xwedî hikmet î. Hê jî dua dikin, dua wa berdewam e. Û Ya Rebî weqîhumus seyîat, Ya Rebî wan ji ezabê guneha wa muhafaze bike. Yanî eger gunehne wa hebin jî Ya Rebî wa ji guneha ji cezayê wa efû bike. Wemen teqis seyîat yewmeizin, Kesê ku Wê rojê tu wî ji ceza û ezab xilas bikê, feqed rehîmtehu, te rehma xwe lê kiriya, ha wezalike huwel fewzul azîm, kar û qezenca mezin ha ev e, kar û qezenca mezin ha ev e. Innellezîne keferû Muheqeq awanê ku kafir bûne. Yunadewne têne gazîkirin dibê lemeqtullahî ekberu min meqtîkum enfusekum. Awanê ku kafir in roja qiyametê melayket dibakine wa dibê xeyda Xwedê Xezeba Allah Teala li ser we ekberu min meqtîkum enfusekum ji xeyda we ya li ser nefsa we. Yanî hûn jî ji xwe aciz in. Hûn ji hevdu xezeb û qeherî ne. Êdî xeyda Xwedê ya li ser we ji ya we meztir e. Istud'ewne îlel îmanî ji bo ku di dinyayê de de'wa we dihate kirin bal îmanê ve, me digot werin îmanê bi Allah Teala bênin, bi melaîketê wî, bi kîtaba wî, bi qiyam roja qiyametê, bi melaîketa, bi pêxembera, bi kîtaba wî. We çi dikir? Fetekfurûne. Hûn dibûne kafir, we red dikir, we înkar dikir. Fêmû gelî temaşevana. Qalû avana got Rabbena hey Rabbê ma Emettena sneteynî, te du cara em mirandin. Wa ehyeytena sneteynî û te du cara em sax kirin. Evanê kafir wilo dibêjin. Vêga du cara mirinê û du cara saxbûnê min dibînî. Cara ewil got tilopek av ew e miriye. Di mal zaroka dayikê de sax dibin, ava bû saxbûnek bû mirinek. Piştre di dinyayê de dîsa Allah Teala wa dimirênê û roja qiyametê dîseyê wa sax kê ava du cara mirin û du cara sax bûn. Fe'terefne bi zunûbîna Ya Rabbî me gunehê xwe me pê îqrar kiriya. Em îqrar dikin ku me înkara vê roja qiyametê kir. Fehel îla xurûcin min sebîl. Gelo rêkek ku em ji vê cehenemê ji vî agirî der derbikevin gelo rêkek heye? Na, rê ji ware nîna. Çima ev ezab ji were heye? Zalîkum sebebê wê ev a, ji we re dibêjim, bi ennehu bi sebeb vê, îza du'iyallahu wahdehu wextê ku dawa we dihate kirin bal îbadetê Allah bi tenê ve, me digot werin îbadet û taet ji Allah Teala tenê re bikin, qanûn û nîzama wî tenê qebûl bikin, însan ne weke xwe nekine îlahê xwe, qanûn û nîzamê însanê ku çêdikin, Însanê ku qanûn û nîzama çêdikin qanûn û nîzamê wa qebûl nekin, kefertum we hûn dibûne kafirê bi Allah Teala. Lê we ên yuşrek bîhî wextê ku şirîk ji Allah re dihatine çêkirin tu'mînû we îman tanî. We ew şirîk we qebûl dikirin, we qanûnê xwe, îlahê xwe yî sixte, Rebbê xwe yî sixte, însan ne weke we ku qanûn çêdikirin we ew şirîkatî we qebûl dikir, lê we tewhîda Allah Teala we înkar dikir. Êna xwe fel hukmu lillahil aliyyil kebîr hukum ji wî Allahî re ya ku î serdestê mexlûqê xwe ya û el kebîr wî mezin a. Huwellezî yurîkum ayatîhî ew ê ku ew Allahê ku ayet û nîşanê xwe şanî we dike. Ve yunezzilu lekum mines semai rizqen û ji we re ji ezmana rizqê we dişênê. Mesela ev baran rizq a. Ku baran ji ezmana newê eva mê mê ne bê rizq. Ve ma yetezekkeru illa men yunîb ji însanê ji însanê tewbekar pê ve ê ku vegerê bar Rebbê xwe pê ve kes ji xwe re îbret nastênê. Kî îbret digirê ji van ayeta ê ku vegerê bar Rebbê xwe ve û dev ji şirkê û kufrê berdê, ha ew îbret û dersa jê digirê. Naxwe fed'ullaha, îbadet ji Allah re bikin, muxlisîne lehu'd-dîn, dîn xalis ji Allah re bikin, yanî bi Allah re îbadet ji kesî dî re nekin, Dînê we bila xalis, taat û teslîmiyeta we ji Allah re bê. Erê welew kerihel kafirûn, welew kafir adiz jî bibin, welew kafir qebûl nekin jî îbadet ji Allah tenê re bikin. Bi Allah re îbadet ji kesî dî re nekin. Nebe em ê di tişna de îbadet ji Allah re kin û di tişna de em ê îbadet ji însanê weke xwe re. Ji layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmê re îbadet bikin. Rafî'ud derecat ew Allahê ku dereca bilind dike. Derecê bawermenda di cennetê de bilind dike. Yanî sîfa ya Allah Teala bi xwe derecê wî wesfê wî a bilind in. Zul arşî ew Allah xwediyê arş ya. Yulqî ruha min emrihî ji cem xwe ve wehyê dişênê ala men yeşau min îbadî ji ebdê xwe kê bixwazê wehyê ji wa re dişênê. Yanî wî dikê pêxember ji bo çi? Liyunzîre yewme telaqî ji bo ku ew pêxember însana bitirsênê ji roja leqayhatinê yanî ji roja qiyametê. Ve yewme hum barîzûne û wa bitirsênê ji wê roja ku wê ji tirba xwe derkevin. La yexfa alallahi minhum şey Xefî nabê li ser Allah Teala tiştek ji wana ti tişt ji wana li ser Allah Teala nexefiya. Yanî tiştekî ku bê Allah Teala pê nizanî î xefiye tune ya. Lîmenîl mulkul yewm Îro mulk ji kê re ya? Allah Teala dipirsê, roja qiyametê wê bipirsê, îro mulk ji kê re ya? Allah Teala jî wê cewabê bidê, Lîllahîl wahîdil qehhar. Ji wî Allahî rê goyekî bi tenê ya û el qehhar zora mexlûqê xwe dibê. Aha ji wî rê ya mulk ji wî rê ya. Belê gelê temaşevanan vê bêdê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.